Li ser erdê û bihêzkirina hêzên miyanrew li Sûriya kir. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry di civîna Brokselê de got, Operasyona li dijî DAIŞ nêzîkî 1000 êrîşên asmanî li xwe girtiye û tesîreke mezin li ser DAIŞ kiriye. Tekez jî kir ku Washington pêbend e bi operasyonê û ew ê berdewam be di êrîşan de heya serkeftinê bi dest bîne. Her di vî warî de Barack Obama Serokê Amerîka baweriya xwe anî ziman ku hevpeymaniya navdewletî dê DAIŞ li Iraqê ji holê rake, lê wî got pirsgirêka Sûriya berfirehtir, zehmettir û demdirêj e. Wezîrê Derve yê Tirkiya Mewlûd Çawîşoglu jî ragihand ku helwestên Tirkiye û Amerîka derbarê avakirina devereke dijî firînê li Sûriya ji hevdu nêzîk bûne. Ajansa Anadol diyar kir ku Çawîşoglu ragihandiye ku helwêsta Tirkiya pir zelal e û pêwîst e siyaseteke hemalî bê danîn û pêwîst e axaftin li gorî kirdarê be û tedbîrên aktîv û hemalî di nêzîktirîn dem de bên meşandin. Nexasim ku êrîşên asmanî li ser DAIŞ ne bes in. Wezîrê Derve yê Tirkiya tekezî li ser giringiya piştgirîkirina opozisyona miyanrew ya Sûriya û Artêşa Azad kir û daxwaz kir aliyê mirovî di pirsa Sûriya de neyê paşguhxistin. Ji aliyê xwe ve Koşka Spî tekez kir ku avakirina devereke parastî li ser sînorê Sûriya di dema niha de ne di rojeva wan de ye. Her derbarê vê mijarê niha berêz Hozan Murşid çalakvanê siyasî mêvanê me li stûdyoyê tu bi xêrî hatî berêz Hozan. Zor spas. Deverek dije firînê daxwaziya Tirkiyeyê ji beriya sê salan ve. Çima welatên hevpeymaniya navdewletî vê daxwaza wê qebûl nakin? Serî de spas ji bo we, ji bo şehîdên me silav û rêz li rihê wan ê pak û ji YPG û Pêşmerge re serkeftin in. Ji bo pirsa we jî bi rastî eva em hemû di wê rojevê de ne. Ev sê sal in bêtir Tirkiye çavê xwe li wê kiriye û em hemû dizanin Tirkiye ne ku bû ji bo wir, Tirkiye ji bo Başûrê Kurdistanê jî her berê wa tişta li gel Sedam Husên hinek îmzeyê xwe hebûn, hinek morê xwe hebûn ji bo 30 kîlometr li gel hatina wê ku derfet hebê bi sînora xwe biparêzê. Yanî Tirkiye di rastiya xwe de dibêje sînorê ku bi Kurdan re bê dibê ku ew sînor Di bin bandora min de bê, di bin hêza min de bê, ne ku ji bo demê pêş de metirsiyên hebin û bi taybet piştî ku zanî hêzek çêbû, eva hêzek çêbû û ew hêza jî hêza YPG'ê bû, piştî we hêza çêbû Tirkiye zêdetir va tişta da derxist rojevê. Tirkiye zanî wê ew hêza di dema pêş de wekû roja îro wê wan navçane hemû biparêze xwediyê derkeve. Ji ber wê yekê Tirkiye jî va kara da pêş lê ema hêzên navdewletî Ew jî baqil in yanî zû zû qebûl nekirin. Çima? Çunkî zanîn armanca Tirkiyê çi ye, mebesta Tirkiyê çi ye. Ji ber wê yekê nehat pejirandin. Eger were pejirandin wê demê hêzên navdewletî dostaniya xwe li gel Kurd ji dest didin. A îro temaşe ke hêzên navdewletî temaşe dikin di navçeyê de tenê miletê Kurd dostê wan e. Çi li Rojavayê Kurdistanê bê û çi li Herêma Kurdistanê bê. Yanî beriya ku Kurd bibin hêz jî hêzên hevpeymaniya navdewletî wê çaxê hevpeymanî tune bû. Lê welatên Rojava û Amerîka li dijî vê pêngavê bûn. Ji ber ew li gorî çavdêr dibêjin hebûna deverek dije firînê tê wateya ketina Esed. Welatên Rojava û Amerîka naxwazin Esed bikeve çima? Ez dibêjim neketina Esed de. Dîsa Esed nakeve. Çima nakeve? Tirkî bi xwe naxwaze Esed bikeve. Di warê rastî Tirkî bi xwe naxwaze Esed bikeve. Na Tirkî ne dixwaze Esed bikeve û ne dixwaze opozîsyon bi ser keve. Dixwaze timî opozîsyon pêwîstiya xwe bi Tirkî hebe û li ber deriyên Tirkî solkariyê bikin wekû niha çiwa Îtîlaf ji Tirkiyê bûye alayên Hemîdî wek alayên Hemîdî kar dikin. Dema ku Tirkî di Sûrê de Yekser em bêjin opozisyonê bide pêş û bi ser kevê hesab dike jî wekû wekû Misirê lê were yanî. Belkî wa opozisyonê nikanibe ciyê xwe bigire. Ji ber wê yekê niha çi dike? Ew opozisyon layê xwe wekû kaxeza fişarê wereq dext li ser rejîma Sûriyê çê dike. Ji bo wê yekê niha ji her dika fêde digire. Ana yanî hûn dibêjin peywendiyên Erdogan li gel Beşar Esed tune. Pêwendiyên xwe pir bi quwet in û bi taybet di va dawî de hinek pêwendiyên wan hene li ser mesela Nubul û Zehra û ji bo mesela dagirkirina Efrînê niha pîlanên wan hene û pîlanên wan jî niha di dewrê de ne yanê wa rojê birêz Sîpan Hemo serleşkerê giştî yê YPG'ê aşkere kir got pîlana Tirkiye û Sûriyê rejîma Sûriyê heye ji bo hinek navçeyên derdorê Nublê û ewana ev pîlaneke ji bo dema pêş em yanê metirsiya xwe heye. Baş e ev Tirkiye vê dixwaze hêzên hevpeymaniya navdewletî çi dixwazin? Hêzên navdewletî ên hevpeyman dixwazin aramiyekî çêkin. Naxwazin ew kêşeyê heye hîn mezintir bikin. Bo nimûne ew dixwazin DAIŞ rola xwe mezin nebe, bes Tirkiye bi eksî wê dike. Tirkiye dibê bila DAIŞ hebe. Niha em bêjin hêzên navdewletî dixwazin Kurd xwedî rol bin. Tirkiye dibêje na bila Kurd bê rol bin. Hêzên navdewletî dibêjin bila em aramiyê mileta bila hemû miletek bi hev re bijîn û bi taybet Mesîhî û Kurd û evanê û Kurdên Êzîdî û evana ew ê wan werin temînkirin. Tirkiye bi we bi eksî wî ye. Bo nimûne li wir rojê.